Temaşevanên hêja bi beşdarbûna bi hezaran kesan merasîmeke mezin ji bo şanoger Bavê Teyar û werzişvan Kêfo û şehîdên din li Qamişlo çêbû. Tabûtên wan ji aliyê xelkê ve hatine rakirin, xelkê tabût rakirine ser milên xwe birin goristana şehîdan. 18 vê mehê droneke Tirkiyê sivîlên li ser bendava Tişrînê bombebaran kiribûn û hejmarek welatî şehîd bûbûn. Gelek birîndar bûbûn. Bavê Teyar yek ji wan kesan bû, şanogerekî naskirî ye. Roja 19 vê mehê jî şehîd bû. Îro jî dronên Tirkiyê bendava Tişrînê careke din bombebaran kirin. Di wê bombebaranê de du welatî şehîd bûne, 20 kesên din birîndar bûne. Sivîl in. Ev merasîma veşartina hejmarek Şehîdên Bendava Teşrînê ye li goristana Şehîd Delîl Saroxan e li bajarê Qamişlo.